Îro li vir beşdar bûne ku em diyar bikin hemleya ku di çarçoveya hemleya giştî de hemleya ku hate ragihandin em dixwazin serok bivînin. Çalakvanên siyasî, rewşenbîr, însanên siyasetmedar, însanên profesor, însanên zanist em bêjin mecalê zanistî de kar dikin. Weke TAJÊ em berî hemî piştgiriya xwe ji bo vê hemlê didin nîşandan. Ji ber bi rastî jî îro tecrîda ku li ser serokatî heye ew tecrîd nehatiye şikenandin. Dibe ku ev şeş meh e em bêjin pêvajoyek nû hatiye destpêkirin. Pêvajoya ku serokatî navê Aştî û Civaka Demokratîk lê kiriye. Weke TAJÊ me piştgiriya xwe ji bo vê pêvajoyê daye destnîşandan. Lê heta ku serokatî azad nebe em ê jî di nava tekoşînekê de bin. Ji bo wê weke TAJÊ me hemleya Serok bixwîne bide xwendin da destpêkirin. Armanca wê hemla me jî ku em fikr û felsefeya serokatî li tevahî Şengalê taybet jî di nava jinên Êzidî û li Iraqê bi giştî jî de em belav bikin. Îro di bin hemleya Serok bixwîne û bide xwendin de em vê daxuyaniyê didin. Em jî weke jinên Êzidî daxwaza me em daxwaz dikin ku tecrîda li ser serokatî were şikenandin, azadiya serokatî ya fîzîkî were pêkanîn. Heta azadiya serokatî ya fîzîkî neyê pêkanîn, tekoşîna me, berxwedaniya me wê berdewam bike. Ji ber azadiya serokatî, azadiya civaka Êzidî ye, azadiya jinên Êzidî ye. Tiştê bi serê me hatî û tiştê me dîtî em karibin bêjin. Em dibêjin berî her tiştî jinê Êzidî dibî serokatî bibînî, îşa xwe jê re bêjê. Zanibê ew ê çi çi tengaviyê de ye, zanê cihê wî çilo ne, zanê çi bi sêrî hatiye. Me dibî em vî tiştî zanibin. Weke miletê Êzidî, weke jinê Êzidî, weke jinê di fermanê re derbas bûyîn û qetilama re derbas bûyîn û zarokên wan hatîne girtin û hatîne kuştin û hatine şehîdkirin. Me jî dibî em serok azad bibînin. Me nabî her ro tiştekî bêjin ji me re û wî tiştî pêk neynin. Ev dewletê van tişta dibêjin, dibêjin em ê serokatiyê azad kin û serokatî ev tişt gotiye heta niha dengê wî neketiye guhê me de. Me tiştekî wî nebihîstiye li ser kaxeta wan û peyve û gotgota filanî wiha gotiye, bîvanî wiha gotiye. Me dibî em serokatî bibînin. Me dibî serokatî azad bibe. Me dibî ew jî weke her însanekî, her rehîsekî, her berpirsekî miletê xwe me dibî em wî jî azad bibînin nêv xwe de û em karibin çin serdana wî weke jinê di Êzidî, miletê Êzidî, jinê di Êzidî dixwazin çin serdana serokatî. Serdana wî bikin û em halê wî bibînin. Em zanibin serokatî çi halî de ye. Em vî tiştî dixwazin. Di serî de em jî weke jinê Êzidî, weke malbatê şehîda, weke dayikê şehîda em jî berxwedaniya serokatiyê va hevçe sala pîrozî dikin. Em silavê xwe serokê xwe re şînin. Em dixwazin serokê xwe bibînin, azad bibe ji ber ku li tiştê dikeve ser milê serokatî de eva hişka ev pêvajo dest pê kiriye texsîr nekiriye û ji alê wî ve tiştek nemaya. Tiştê tê mayîn ji alê dewleta ve mîne, alê dewleta Tirka ve dimîne ser milê wan maye. Hêviya me jî û daxwaziya me azadiya serokê me ye. Heke serok azad bibe em jinê Êzidî jî azad bin û mafê me heye em Em telba serokê xwe bikin û em ji 2014 ser vî fikrî em zarokê xwe perwerde dikin û em berxwedaniya xwe dikin û em axa xwe diparêzin ser fikr û felsefê serokatî û mafê serok jî heye ku nêv miletê xwe de nêv dibêjim fikrê xwe bide belakirin û miletê xwe bide perwerdekirin û azadkirin. Azadiya me jî azadiya serokatî ye û em jî azadiya serok dixwazin û heta nekî ruhê me heye em ê li pê şop û fikir û felsefeyê serokatî bin û em ê xwe ser perwerde kin û hêviya me jî daxwaziya me jî azadiya serokê me. Em jî weke jinên ciwan ên Şingalê bi hurmet û bi rêzdarî Rêber Apo silav dikin û hemû jinên cîhanê dê êdkeheke di ser fikir û felsefeya Rêber Apo xwe rêxistin dikin û di ser xeta Bêrîtana û Bêrîvana û Zîlana mezin dikin û rêxistina xwe hî berfirehtir dikin, em silav dikin. Weke jinên ciwan ên Şingalê hemlaya ku Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ dest pê kirî, em jî weke jinên ciwan cihê xwe di nav vê hemlê de dikirin. kirin. Em jî dixwazin Rêber Apo bibînin. Ev ev merheleyeke nû dest pê bikirî. Dibêje Rêber Apo bixwîne û bide xwendin. Weke jinên ciwan kam bijin weke em Amûdê feqeriyê civakê ye. Tişteke dikeve ser milê me jî weke jinên ciwan em fikr û felsefeya Rêber Apo hîç bêtir bixwendin. Em hîç bêtir ciwanên xwe bikin de ew jî bixwendin jî û em rêxistina xwe jinên ciwan hîç bêtir berfirehtir bikin û xurtir bikin da ku em layiqî Rêber Apo derkevin. Bi rastî jî ev 26 sal in em di hêviya agahiyekê ji Rêber Apo bûn. Namayeke Rêber Apo ji gelê Êzidî re şandî û ji hemû gela re şandî bi rastî jî ji bo me wateyeke gelekê muhim bû. Weke jinên ciwan heke em layiqî vê vê wateyê derkevin, vê nameyê derkevin pêwîstiya me hîç bêtir bi perwerdeyê heye jî, hîç bêtir bi xurtkirina kar û xebatê me heye jî. Ji ber ku her tim jinên ciwan li li hemû qetil'ama li hemû emir Li emrê piçûk de tên zewicandin, qetil'am hemû jinên ciwan jî re dibine qurbanî. Weke jinên ciwan heke em bibin serdem a em berî van tişta bigirin jî û em bibin çareseriya van pirsgirêka lazim em bibin bersivek ji fermana re em hîç bêtir deng û rengê xwe bidine xweyakirin da ku em rêxistina xwe hîç xurtir bikin û em dixwazin weke jinên ciwan weke her kesekî em Rêber Apo azad bibînin. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo azadiya jinên ciwan e. Ji ber ku Rêber Apo ji hemû yanî ji hemû însana bêtir bala xwe dide ser azadiya jinê bijî azadiya jinê azadiya min e. Ji ber heke herî dawî jî Rêber Apo nameya jineolojî ji bo jinê şandî. Em li vê nameyê xwedî derbikevin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê!